Ji binxetê, ji Rojava, ji bajarê Dirbesiyê silav ji bo Mêrdînê, ji bo Bakur. Niha berî kêliyekê zîpik terez hat û lehî rabû û av di çema de herikîn. Niha em nêzîkî sînorê Bakur in. Navbera me wê de nêzî du deqan heye ya tune ye. Me dûrî hev xistiye tenê ev sînor e. Lê ziman ew ziman e, kultûr ew kultûr e û mervaniyek gelekî xurt û resen di navbera me û wan de heye. Roj em li vir in, lê sibe kes nizane em li kur in. Dibe sibe hûn me li Mêrdînê jî bibînin. Roj baş Dirbêsiyê. Saetan 5:30 va vana me hat ez derkevim ser sînor va derbas bim ya Xwedê. Ji min zane Mêrdîn ava ye. Yani te di vir her rê 10 deqa tê bigê. Ez bêne vana tê her navbera sê malka sê saet ji te re lazim e. Û saetek nîv saet lazim te bigê Xelîl Xemgîn û dîs tê sê saetan vegere dewsa xwe berê. Yani wextek wext ji te lazim bêne ma te di vir her rê 10 deqe ava Mêrdîn ava. Wate dibîn ew çiya Mêrdîn. Tamam. Sînorê Bakur û Rojava, serxet û binxet. Ev jî seknandina me yekem e. Hebû saet û nîvek em serê me. Yani ana saet 7 e. Em li nêzîkî Tirbespiyê ne em ji Qamişlo derketine. Em ê herin bi alê Dêrikê, ji xwe Dêrik û Pêrdê sînor e. Sînor Pêrdê jî başûr e. Anê wê Tirbespiyê çawa yaw? Molo zirav xanım. Wate çay jî me dê. Wey saet xweş. Em gihan Tirbespiyê. Mêra ji hinek nan û me dewam bikin. Saet xweş malî ava. Halam gihan kuî de Tirbespiyê derbas kir. Nanê me gem destê me xalê me ji Kobanê me re ye. Me derbas sînor bin. Te derbas bûye xalo. Vê pirê gundê Ciwan Haco ye, wan qabilê me ye, berê min tê bikin alî rastê de eywa. Em jî bajarê Girkê Legê ye. Em derbasî alê başûr bûn. Em riya xwe derin Fîşxabûr yanî aliyê Zaxo Duhokê. Xanê min îwa bloka ji me çêbû. Xalo çawa yî؟ بيشتغل معلم. أنا شكابي أنا Îja em gihan alê başûr. Em ketin em riya xwe derên Zaxo. Em ketin teksiya xwe. Em ji vê de derbasî Silopî bin ya Cizîrê. Çend deqeyê xalo heya qapî? 20 deqe em bigên qapiyê Silopî. Xalo dajo. Kopya hata Kopya da 15 dakika. Ana em li ber sînor in. Li ber qapiyê İbrahim Xelîl in. Xelk ji vê de eşyayê xwe ji vê de dikirin. Gelo li vê de erzantir e. Ji bo lo bi xwe re dibin aliyê bakur ji xwe li wê de difiroşin. Gelek xelk ticaretê jî pê dikin. Ma 10 deqe em bigihên aliyê Silopî. Ba me sînora xwe bikin me derbas. Wala bir de hesaba sorayım ya. Çürümek gibi bece hesap gibi bu. Tamam. Dest hoş. Tamam buraya atayım. Tamam. Em hêvîdar in ku em zû derkevin. Pirsgirêk çi bû mamoste? Pirsgirêk çi bû apo ma çima me dernexist? Digot çima digot çima 14 roj, 13 roj. Roj xwe da Valla bîla ev wanê dinê te şofêr zimanî û tine. Ha şibêr be baxviya wê me derbas kir. Vallahi go bax bûya bigota bizîvre. Na na ew ê şoförê dî dadxiftin bigê hef tamam nesxin. Neyse neyse xêr bû em derbas bûn jî. Hinek ji me daxistin hinek go derbas bin talê go de her gişan derbas. Me fam nekir. Cam westiyan bi şeref. Bû saet ana di do nîve. Hên nîza hîn em derbas nebûn. Ciyê kaxetekê em diçin ciyê kaxetekê. Nîza ka çawa kin. Van bi ser kapînin. Wa belkî ev derketina jî me de. Bera derketina jî ser me xitim bike em derkevin ser bes. Me muhir li pasportê xwe xistin. Îja me herin me firaqê xwe dîn pî de. Hecem peşmerga teftîşê. Me firaqê xwe têxin derxim dîsa me alê Tirka. Û îja Rojî heya derî Tirka ji ter vekê nûka îja tê yerê teftîşê dîsa û xirûcê lêxê û nûka tê derbasî Silopî. Me sînorê Zaxo xilas kir ama şinema em têkin sînorê Bakur. Em nabên sînorê Tirka. Îja em derbasî aliyê Bakur bû. Em derbasî aliyê Bakur bûn û ji pik dest pê kir. Hevalê me dibê mijilok ji çi? Gijilok. Xalit dibê tayrok. Ya em dibên zîpik, ew dibê gijilok. Em gihan aliyê Bakur. Saet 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 bû çend? Saet 4 û nîv. Yani ana bû 10 saetên serê. Em derbasî alî Bakur bûn. Em hatin camiyê mizgeftê. Em ê ji xwe re mêja xwe bikin û riya xwe berdewam bikin. Taliya talî em gihan erda Bakur. Çiyayên Bakur gelekî xweş in. Niha em derin bi aliyê Cizîrê. Wext merçêve ez ê herim ser tirba Mem û Zînê. Demanî kî de xalê îja? Mitanî Cizîra Bota. İja ji vê pê İja ji vê diyara ba- salîm be û destê te sax be. Sabi rehmet dê Ya bavê te be me- wara ba memo zîrê wan ziyaretî bike îja here. Tamam. Ha. Wekî din tu şopênermez beşe? Ya Valla başka ne çikî nabêj. Ama çi çi dilê te Ama hebe bira beş. ama bira yeka başkası te vere. Xwedê Aa. muradê te bike bitti gitti. Sağ be sağ be. Başka tu düşünce yok. Boş ver. Vam otogara Cizîrê ne? He. Alo manî. Ha. Alo mere ji Zaxoyê heya Cizîrê bi me re hat. Em hev re bûn. Me yola xwe bi hev re derbas kir. Berê ev tirba Memozînê tarîxî kevin bû. Kûr bû. Û Memo Zînê cem hevdû bûn, Beko jî weke di rehekê di neqeba herduka derketibû, lê anaka ev elemetê hanê xeyirandin belediyê gihandin hevdû Beko derxistin ji derve. Li goristana Cizîrê, goristana mezin li ber gora Mem û Zînê. Kur'an-ı Kerim de Allah Teala Celle Celaluhu Hud suresi ayet 44 de jî gemiya Hazreti Nuh ser çiyayê Cûdî sekiniye. Her sê kitabê dînî de jî semawî de Tewrat jî Încîl jî û Quranê Kerîm jî her du yên dîtir Încîl û Tewrat dibêjin Ararat Dağları, Ararat Dağları yanî Sıra Dağlar tê mana wê. Lê feqet Quranê Kerîm Hûd Sûresî ayeta 44 de gemiya Hezretê Nuh Pêxember aleyhinnebî selam ser çiyayê Cûdî sekiniye. Feqê Teyro jî hatine di vê dê de xwendine, çiqa alimekî mezin heyî hatine di vê medresê de xwendine, ilmê xwe vê dê de borandine çûne. Yek li Hekarya ye û yek jî li Wanê ye. Çîlexane jî pişt vê de Xwedê ziyareta ewe qebîl bikê. Ji meydana Kiziltepe, ji meydana konserê silav ji we re. Ji xwe çayek xwest, çaya min jî tê. Şekir na, şekir na. Nerast. Sağ ol. Rojbaş ji konser ji Kiziltepe. Bazı rûniştîme ez ê taştiya xwe bixwim û ez ê dest bi gera xwe bikim li orta bajarê wan a nêzîkî meydanê me. Taştiya me hat wer bên zaten Kürt bereyi ev jî poğaçane Kürt bereyi yanî bereka Kurda. Çaya xwe jî min bixwim. Xelas kim ez ê dest bi gera xwe bikim. Kamer salat tizbiya çi xalo الميدان ولو هي هرتاز الميدان دبين هي خلق تزبيا دكشين صبراخ بيتين كارتنه Wala kartın açtı bile. Ama em xal wan derim bifroş nebû. Yek dikirim. 155. واش ليبل خوشي لا خوشي لا نزار ليه فما ايش قال ليبل او يا يا لا يلون او يا Var dikim. Li meydana Qoserê tiştek heye yanî ev xelkê mezin ê ku karê xwe xelas dikin tiştek bi emir mezin dibin nema kar dikin ji sûkek heyî wilo tizbiya ji xwe dikirin difiroşin ji xwe sebra xwe pê tînin ji xwe min ji xalo pirsî min got xalo min heqa tizbî çi dikin pê wala kar tune yê xwarzê got em ji xwe sebra xwe van tizbiyana tînin min jî ji xwe tizbiyê kirî.